Namzedê Partiya Dad û Geşepêdanê ê Bajarvaniya Amedê Cumalî Atîla bi bernameyek xizmetên du salan û projeyên pênc salan ji raya giştî re eşkere kir. Cumalî Atîla di çarê Mijdara 2016 an de li cihê Hevşaredara Amedê Gulten Kişanak ve weke kayyûm hatibû tayînkirin lê li ser daxwaza Serokkomarê Tirkiyeyê bû namzedê AKP'ê ê Şaredariya Amedê. Cumalî Atîla ji bo xebatên du salan dibêje dema ku bê xwestin xizmet jî tê kirin. Şahîdsiniz. Hûn jî şahîdin du sal berê dema ku me ew wezîfe emanet girt, nêzê 20 sal bûn ku li Diyarbekirê jî xizmetê hêsaniyên bingehî ji mehrûm hatibû hêştin. Lê xizmeta Diyarbekirê jî bû me rûmet e. Di nav du salan de bi xebatkarên xwe yên fîdakar tu bihistêk ji bajêr nema ku me xizmet nekir. Wî di gotara xwe de îfade kir di nav du salan de xizmetên mezin pêk anîne, rêyan çêkirine, park û seyrangehan ava kirine, ji bo zarokan dersxane û pirtûkxane, ji bo xort û zilaman qiraatxaneyê mîlî vekirine. Wî got ji bo van xizmetan jî şaredarî neketiye binê deynan. Namzedê AKP'ê ê Bajarvaniya Amedê destnîşan kir ku ji bo pênc salan 120 projeyên mezin amade kirine ku dixwazin Amedê bikin bajarekî cîhanî. Wî got, Dîsa dixwazin derfetên kar û şuxlê ji bo ciwanan çêbikin. Her wisa heft heta 70 salî ji bo hemî rûniştvanan projeyên civakî, çandî jî amade bikin. Namzeda AKP'ê destnîşan kir, Rêvebiriya herêmî motora demokrasiyê ye û ji bo aramî û huzûra bajêr jî ji dil dixwazin xebatê bikin. Her wisa îfade kir ku armanca wan ew e bajêr bi daxwaza gel bi rê ve bibin. Gelo alîgirên Partiya Dad û Geşepêdanê ji bo xebatên kayyûm û li ser hilbijartinê çi difikirin? Salih Toy, Rêvebirê AKP'ê ê Farkînê ye û dibêje xizmeta ku 20 sal in nehatiye kirin di nav du salên dawî de hatiye kirin. Li Farqînê 17 sal HDP destê HDP'ê de bû. 17 sal. Tu tiştekî nekirin. Ama îro werin gerê ku li îro birênin li Farqînê nava du sala de heft hev park çêkirine ji bûna ku mewrûnî. Mesela divê Kaniya Navîn, Bertekelê evan de tev xizmet alanî kirine. Yani nava du salî de xizmeta ku vana kiriye vana di 17 salî de nekirine. Gelo em dikarin awa jî bêjin îro belediye xizmet e, ê karê ye, ê xizmetê ye. Yani ê milletvekilî ne, ê hikûmetê nîne. Em çiqar raya xwe, dengê xwe bidin hikûmetê em ê daha pir xizmet bibînin ber derê xwe. Çimkî heta 2023 hikûmet li serê ye. Hem ber çavayê her kes jî dibîne yanî. Tu tişkî ew tune yanî. Ev 20 sal bû ji vê bajarê re xizmet nebûyî yanî. Yani ji vî milletî re xizmet nebûyî, ji vî bajarê re xizmet nebûyî. Û hîna xizmetê pir mezin jî wê bikirin yanî. Ê walla millet çaxa xizmetê bixwaz û tiştê baş bixwaze vay li ber çavayê her kes dibîne yanî. Ji her kesî ve xuyayê yanî. Gere destê xwe bide ser wijdana xwe ji bona bajarê xwe ji bona milletê xwe gere em artık ji bona Diyarbekir düşünmüş bibin. Ne ji bo fikra û zikra û ji bo tiştê boş. Hêjayê bêrxistinê ku di hilbijartina 2014an de HDP li Amedê 55% AKP jî 35% deng sendibû. AKP niha dixwaze dengê xwe zêde bike lê HDP jî dixwaze hemî şaredariyan ji kayyûman bistîne. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.